هجی کلیک تپشکون سر برجنته. کورین کو دورا تا هونایت پاریزن رومتاته. کی دکاره تزفت بکه و بقیدان سینور بکه. لهمبر ظلمکارا بونه چپر کچ اولاوینته. گلو تزانی تچقاس ایش و جان کلو کسر ده حنبیزا خواده دیل کرتیه. دیروک برومتاریات تغملیه. تچقاس بریندار بی او قاسشی سر بلندی. ایش و جاناته لمبو حسرت برینینته جمربون فراست. وای ام هاتن تببینن. خودی بدنا چاردری و باجار شارستانیان آمد. سورة آمد بدنا کردستانه باجار خودی دیروکا 7000 سالی خودی نرخین پایه بلند و ورگه شارستانیان راوسکه کاروانان و ستاره مروواهی
مروف چقاس بحثی بکه جی نکاره آمد به تمامی لیو بکه و بیجه. چوا امدزانن شارستانی جوان دیارا بلاو بیه، امزانن که مرواهی و دیسا لوی عردنگاری بگیجه حقیقتا خواه. باجاره که بفکرن که به تاوی خوشکبونین خواه، به چم و بخچین خواه نقشه مزوبوتامیای دقملینه. او کوران بفکرن. کورین که به صبر او کدک مزن یک بی یک هاتنه هوناندن و لسر هف هاتنه بجیه کرن بونه دیوار، بونه پارزگه و جباجاره که بونه ناسنامه. بله، نه آمد بی سوران، نه جی سور بی آمده تیزمان. سورین آمده ین کو ایروژی لسر پیانن به امر خوی 1000 سالان جبو دیروگا جهان تایبتیا خویا میراتیا گردونید پارێزە. Divê pêvajoya 1000 salan de ji dehan şaristaniyan re wargehî kiriye. Ji dehan bawerî û çandan re bûye stargeh. Ji Hûriyan heya Medan, ji Bizansan heya Osmaniyan, her şaristaniyên ku bûne serdestên Amedê şopên xwe li ser Sûran hîştine. Sûrên Amedê ya ku 5 kilometre û nîv dirêjin piştî Sûrên Çînê duyemîn Sûrên herî dirêj a cîhanê ye. Piştî ku bajarê Amedê li Rexçemê Dîclê hatiye avakirin, ji bo gelên bajêr ji êrîşan biparêze hatiye avakirin. Piştî ku bi sebir û kedeke mezin hatiye avakirin, ev peywira xwe ya parastinê bi rêk û pêk bi cîhanî. Di her êrîşên li dijî Amedê de bûye mertal. Ji bo têketina nav bajêr, 4 derî lê hatine vekirin û ev 4 derî di wê serdemê de tekane rêyên têketina bajêr bûne. Dîwarên ku hatine avakirin bi 82 bircan ve hatine xemilandin. Birca Benûsen, birca Hevpirayan û birca Keçî. Her yekê wan dîmenên ji hev du xweşiktir radixin li ber çavan. Her birc bi Sûrên Amedê re cemê Dîcleyê û baxçeyên Hevselê silav dikin. Bêguman çêkirina van bircan, vekirina van deriyan û bilindkirina van dîwaran ne ew qas hêsan bû. Kevirên ku dîwarên Sûriyê pê hatine bilindkirin, ji çiyayê şewitî Qerejdağê hatine anîn û yek bi yek bi kedeke mezin hatine honandin. Bi destê hosteyan ji kevirên bazalt, dîwarên ku bilindahiya wan derdikeve heya 20 metreyan hatine çêkirin. Di derbarê çêkirina Sûran de gelek dane û gotin hene. Hin çavkaniyên dîrokî dibêjin Sûrên Amedê ji aliyê İmparatoriya Romayê ve hatiye avakirin. حوالي زوري دخاذ جمورانه ودجتا وشيلي دخاذ طافق رشيح البرانه ايلي كوركي سيدان قال كاتي كيتي كيركازي تمالي للمالو ايلي حتى الله وكوزي ملواي ظهري تتينك ابلو بيدا محل رباكي قالي للدروار وكوزي دفستاني ايلي بلاجي خيرك خدر العرضالي خدي بابيكي بابيكي فوري وايلي مش بحالتنا طاجي تولي محمد بكي خباطة حوكا كبر زماني هيلا منو ياي رابا تخفيف شوري عين المالا من Ev kele ji du kelehan pêk tê. Keleha derve û keleha hundir. Em dikarin bêjin ku ev der di heman demê de navenda Amedê ye.
keleha hundur dikeve bakurê keleha derve. Keleha hundirîn a ku dîsa bi saya van kevran hatiye çêkirin, cihê herî kevin a Sûriyê. Tê gotin ku keleha hundirîn ji aliyê şaristaniya Hûriyan ve hatiye avakirin û emrê wê digihêje beriya zayînê salên 3000 û 4000. Her wiha di nav çavkaniyên dîrokî de tê gotin ku piştî zayînê di sala 349 de ji aliyê Bizansê ve carekî hatiye restore-kirin. Piştre bajar hêdî mezin bûye, her desthilatdarên ku bûne serdestên bajêr di serdemên xwe de bi mîmariyên xwe avahiyên nû çêkirine. Dêra Surp Kragos, Dêra Dayika Meryem, Mizgefta Ulu, Mizgefta Nebî, Zindana ku Şêx Saîd jî di nav de gelek berxwederên Kurd tê de dîl hatibûn girtin, îro jî bi kevirên xwe ji serdêrên xwe re wan rojên esaretê vedibêje. Kî dizane rêya çend lehengên wekî Şêx Saîd ji vê derê re derbas bûye? Kî dizane kevirên van zindanan rêyên ku ber bi van mîrateyan ve diçin şahîdiya çend çîrokên efsûnî kirine? Li gel van bermahiyan hûn dikarin rastî gelek bermahiyên din jî bên li Sûrê. Li gorî daneyên fermî li Sûrê 500 zêdetir bermahiyên dîrokî cih digirin. Di gereke li kolanên Sûrê her şopên ku derdikevin li pêşberî me, di derbarê çand û mîmariya wan şaristaniyan de daneyên giring didin. Bi taybetî li gel dîwaran dêr û mizgeftan li vir bi mîmariyên xwe di vî warî de gelek balkêşin.
êrişên ku di keliyên dîrokî de li dijî Sûrê pêk hatine gelek caran rastê dîwarên bilind hatine. Gelek caran Sûr destûr nedaye ku gelên Amedê rastê dagirkeriyê bin. Lê carna jî ev bermahiyên dîrokî ji hilweşandin û talankirina êrişkaran para xwe girtiye. Sûr bi jiyan û dîroka xwe di her keliyên emrê xwe de xwedî cihek taybet e. Ev yek ji bo gelê Kurd û Kurdistanê jî bi heman rengî ye. Li hemberî êrîşan berxwedana ku Sûrê meşand ji demên kevin heya sed sala 21 berdewam kiriye. Ji ber vê yekê Sûr wek nasnameya Amedê tê pênasekirin. Bi taybetî bi salên notî ve Sûr ji bo bi sedan malbatên Kurd bû stargeheke girîng. Di hembêza dîwarên Sûrê de êş û jana wan a hevpar çandeke rengîn da ava kirin. Baxçeyên hevpar, hewşên hevpar, deriyên ku jiyana wan ji hevdûra dida vekirin dibûn rengên Sûrê. Di gereke nav Sûrê de li her kolanên wê yên teng şopên wê dîroka hezar salan bêhna wê jiyana pirçandî dihatwe. Ji heft salî heya heftê salî her şêniyên Sûrê wekî kevir û kolanên wê bi Sûrê re di nav ahengeke bêhempa de bûn. Lê mixabin di salên 2015 û 2016 de Sûr wekî ku di rûpelên dîrokê de gelek caran jiyan kiribû cardin rastê dagirkeriyê hat. Saziya UNESCO'yê bi armanca parastina Sûran di sala 2015 de biryar da ku Sûrên Amedê û Baxçeyên Hewselê binivîse lîsteya mîrateyên çanda cîhanê ya UNESCO'yê. Herçi qas ev biryar bi kêfxweşî hat pêşwazîkirin jî lê mixabin di pratîkê de tu hewldanek ji bo Sûrê nehatiye dayîn.
سوورە ئامەدێ bi tevê rengînî û çanda xwe ya dewlemend her çi qas parçeyeke xewinda kiribe jî hewl dide ku hebûna xwe bidomîne. Pêşeroj wê çi pêşkeşî Sûrê bike nediyar e. Lê heke rastiyekê hebe ew jî ev e ku ev dîwarên ku hûn dibînin, ev dêr, mizgeft û mîrateyên ku hê jî li ser piyanin wek parçeyeke nasnameya Mezopotamyayê dîroka ku dixwazin di tarîtiyê de bihêlin ronî dike. Belê, Sûra Amedê, xwediyê çîrokên hezaran salan wergeha çand û baweriyên gelan. Li her kolanên te, li ser her kevir û berê te şopên jana ku tê jiyîn heye. Xêzên jiyana mêvanên te yek bi yek kêlî bi kêlî hatine neqişkirin. Her kevirên te yên ku wekî emrekî yek bi yek hatin honandin. Îro jî bi Dicle û Hewselê re reng dide nexşeya Mezopotamyayê.